Dem baş qutabiyên xweştivî. Em wehîn geşnê ku tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Wana evro em dê behsî bendê pêncê keyn mugnatîs. Pişka pêncsê hêza mugnatîsî. Wana evro her timametiya wana bêjîn ya çarê ye. Pisyara sêzdê di nav pêdaçûna bendî de bi evî şêwe ye. Protonek asyonet libît û diçîte di nav navçeyeka biyavê mugnatîsî ya rêk û stîn ser Lezatiya protonê wekî di şêweyî de diyar qutabiyên xweş dibî ev şêwe me heye. Eger proton bi elektronê hate guherîn dê çawa di nav biyavî de çîtin? Qutabiyên xweş dibî bersiva ev ê pisyarê hekem werbigirîn. Proton ya tête nav biyavê mugnatisî de paşî ev protona wextê tête nav biyavê mugnatisî de dê şêwaz bîtin qutabiyên xweş dibî. Em bihîn destê rastî werbigirîn biya me bû nav berperiye. Ev tibla mezin jî digel arasteyê lezet ye. Barga muceb dê bû serê berperîkirin. An ku heke di vêrê de em bazineyekê çêbikin qutabiyên xweş divî. Ev e nîva bazinê. Barga muceb dê bû serê berperî an nîv bazina serî bîtin. Paşê heger em vê protonê bi elektronekê biguherîn û lezatiyayê her bû vê rexê bît dê açar bît qutabiyên xweş divî. Pişta destî dibîte bargeya salib. Ev e jî Bargeya salib em bêjin qutabiyên xweştivî. Bargeya salib. Dîsa em hîn bersivê bo evê pisyarê bidin qutabiyên xweştivî. Dê bêjîn bersiva evê pisyarê proton serşêwê nîv bazine. Ev e proton serşêwê nîv bazine. Bo serî dê ladet û dê nav biya vê mugnatisî derkevît xalekê de dikevîte ser wê xala Ser vê xala ku çûye di nav biyavî de. Belê elektron qutabiyên xweş dibîn ew jî li ser şêwê nîv bazinê bo xarê dê ladetin û dê di nav biyavê mugnatisî derkevît xalekî de ku dikevîte di vê xala çûye di nav biyavî de. Anku nîv bazina serî bo protonê dê derkevît û nîv bazina xarê jî dê bo elektronê derkevît. Qutabiyên xwiştî em bîne pisyara 16 di nav pêdaçûna bendî de. Di gaveka diyarkirî de protonek arasteyê tewerê X yê pozîtîf diçît. Di navçeyeka biyavê mugnatisî de tê de bi arasteyê tewerê Z yê nîgetîf. Arasteyê hêza mugnatisî ya peyda dibît çawa ye? Erê dê proton ser tewerê X yê pozîtîf berdewam çît bersiva xwe ron bike. Qutabiyên xwiştî de bihîne bersiva evê pisyarê. Em wêne bikin protonek me ya hey ev protona hene mucebe ser tewerê X a pozitif ev e lezatî bo vî arasteya qutabî xweş dibî. Ço di nav biyavekê mugnatisî de biya me jî ev biya hene bo nav berperiya qutabiyên xweş dibî. Biya me bo nav berperiya tewerê salib Z ev e salib Z yanî bo nav Berperî. Ev e jî qutabiyên xweş dibîn arastê biyê ye. Me hêz arastê wê nîne. Heker em hên vê diyar bikin qutabiyên xweş dibîn ya siya destê rastê em kar bînîn. Biya me bûna berperiye. Lezatiya me jî bo tewerê muceb êkse. Hêz dê derkevî tewerê muceb way. Anku bersiv arastê Y pozîtîv e. Paşî pisyara duê erê dê proton ser tewerê X yê pozîtîv berdewam çît? Bersiva vê dibêjî nexêr di bazineyekê de li vînê diket dikevîte rûtextê X û Y. Qutubên xweştivî em bêne pisyara 27 di nav pê de çûna bendî de arastê hêzê li ser protonê di nav biyavê mugnatisî de dilivît di van her çar wêneyan de diyar bike. Qutabiyên xweştivî ev her çar wêneyên henê me divêtin em arastê hêza mugnatisî di nav de diyar bikin. Em dihîne yasa destê rastê bi her êkî ji van wênan dê çap karî. Qutabiyên xweştivî da bes bîra hebînî tibla beranê ev arastê lezatiyê ye. Nîva destî ev e arastê hêzê ye, ev çar tible jî arastê biyavê mugnatisî ne. Ev beyne wênê elîf qutabiyên xweştivî biya me bûna berperî de, ev e bî bûna berperî, lezatiya me jî bû serê berperî ye, ev e lezatî digel vê arasteyî û dîsa biya me jî bûna berperî de qutabiyên xweştivî hêz dê bû layê çepê bîtin. An ku di wênê elîf de arastê hêzê F a me. Dê bo layê çepê bît. Çepê. Dîsa em bîne. Wênê ba qutabiyên xweş dibîn. Biya me bû layê çepê ye û biya me jî bû serê berperî ye. Heke ez bêm destê xwe wisa bidanim qutabiyên xweş dibî. Ev tibla min a beranê hête digel arastê lezatiyê û dîsa ev çar tiblê min jî digel arastê biya bî. Hêz dê bû ji derveyî berperî bîtin. Anku liqê bada êfa me bû dervey berperî. Em bîne wênê cîn qutabiyên xweş dibî. Ew jî biya me bo xarê û lezatiya me jî bo layê rastê. Heke em bihîn destê xwe sal danî qutabiyên xweş dibî. Ev tibile digel a rastê. Lezatiya ev çar tibile jî bo binê berperî ne. Nîva destê min bû nav sabûrê de anku bû nav berperî. Li vêrê jî qutabiyên xweş dibîn. Em bihîn bêjîn hêz. Hez bû nav berperî. Em bîne wênê dal qutabiyên xweş dibîn dêya çawa bîtin. Biya me bû ji derveyî berperiye û lezatiya me jî bû layê rastiye qutabiyên xweş dibîn. Heke ez bêm destê xwe wisa bidanim ev tibla min gel a rastê lezatiye. Ev çar tiblê min jî ji nav saborê derdikevine ji derve. Anku hêz dê bo binê berperî bîtin. Em bijîn bi xwarê berperî yan jî bo binê berperî. Vê rê jî qutabiyên xweş dibî hêza me bo binê berperî. Anku qutabiyên xweş dibî em bên bersivê di van her çara bêjî nebe. Liqê elîf dê bû layê Çepê bît, liqê ba dê bû derbey berperî bît, liqê cîm qutabiyên xweşdivî dê bû nav berperî bît û liqê dal jî qutabiyên xweşdivî dê bû xarê yan jî binê berperî bîtin. Qutabiyên xweşdivî her ev wêne sê cara nav ezmûnên wîzarî ji de hatibû li sala 2014 û dîsa 17 û 19 ewana ji dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin hîn jî dişên evê rêkê ewan pisyara jî bersiv bidin. Qutabiyên xwiştî, em bîne pisyara 21 di nav pêdaçûna bendî de. Protonek bargeya wê êk point şeş lêkdanî deh diwan salib 19 kolom. Barista wê êk point 67 lêkdanî deh diwan salib 27 kîlogram. Berev rojhelatê di astê yeksaniya mugnatîsiya erdî de diçît. Ku biyavê mugnatisiyê erdî berev bakur e û digehîte pênc lêkdanî deh diwan salib bêjîn pênc tesla. Bi çi lezatî divêt proton biçît? Da hêza mugnatisî li ser protonê hevsengiya hêza kêşkirinê ket. Qutabiyên xweştivî bêhne evê pisyarê. Pisyara 21 e nav pêdaçûna bendî da qutabiyên xweştivî. Zanyariyên evê pisyarê bargeya da me Q yeksan ev êk point şeş lêkdanî deh diwan salib 19 kolon. Dîsan barista jî qutabiyên xweştiviya da me êk point 67 lêkdanî deh diwan salib 27 kîlogram. Qutabiyên xweştivî dîsa biyav jê da me pênc lêkdanî deh diwan salib bijîn pênc tesla. Çi zanyariyê dîm me divêtim derêxîn qutabiyên xweştivî me divêtin vêrê da em lezatiyê bi derêxînîn û ev axivne jî ya gotiye me. Di vê axivnê de çi da me dibêjît ku hêza mugnatîsî hêza mugnatîsî ev e F ya mugnatîsî F a mugnatîsî hevsengî yan yeksan digel çi qutabiyên xweştivî digel kêşa protonê F G heke em bihîn evan herduka em werbigrîn qutabiyên xweştivî hêza mugnatîsî dibîte Q V B yeksana bi kêş jî dibîte M lêkdanî G me hemî zanyarî divêtin me hene tenê vî me nîne viya me yeksana bi M lêkdanî G dabeşî bijîn Q B em bihîn zanyariya bi dayîne di vêrê de M ya da me êk pênc 67 Lêkdanî deh diwan salib 27 Lêkdanî ciya me jî neh point heştê wê ke ew jî ne gora qutabiyên xweş dibî. Dihên barge jî dîsan ya da me êk point şeş Lêkdanî deh diwan salib 19 Lêkdanî dîsa bî jî me ya hey ew jî pênc Lêkdanî deh diwan salib pênc dê bo me vî jî derkevîtin du point êk Lêkdanî deh diwan salib sê yeke jî metir ser çirke ev e jî qutabiyên xweştivî hizra ev ê pisyarê di vêrê de bû demê bêjîn hêza. mugnatîsî li ser protonê hevsengiya hêza kêşkirinê ketin an ku F a mugnatîsî yeksan e bi F G. Nuke jî em bêne pîsyara 24 ê di nav têdaçûna bendî de. Protonek bargeya wê 1.6 lêkdanî 10.19 kolom û bariseya wê 1.67 lêkdanî 10.27 kîlogram. Bi lezatiyeke asoyî bira wê 2.5 lêkdanî 10.7 şeş metr ser çirke. Bi şêwekê stîn ser biyavê mugnatisî dilivît. Liqê Elîf tundiya biyavê mugnatisî ya pêdivî bo hevsengiya Kêşa protonê bi timamî û hêlana wê di livîna wê ya asoyî de çend e? Liqê ba erê dê arastê biyavê mugnatîsî yê asoyî bît yan yê şewlê bîtin. Qutabiyên xweşdivî ev mêhne bersiva pisyara 24 ê nav pêdaçûna bendî de zanyarî bargeya da me 1.6 lêkdanî 10 wan salib 19 kolom. Dîsa qutabiyên xweşdivî barista jiya da me êma me 1.6 heft lêkdanî 10 wan salib 27 eve jî kîlo gram. Lezatî jî qutabiyên xweşdivî di nav pisyarê de da me ew jî 2.5 lêkdanî 10 wan 6 10.6 Bijîn metir ser çirke arastê wê jî qutabiyên xweştivî asûyî ye. Em bihîn liqê elîf liqê elîf me bînîne û liqê ba jî qutabiyên xweştivî me arastê biyê nîne. Araste. Araste yê bî. Ev e dêya çawa bîtin. Em bihîn qutabiyên xweştivî nav pisyarê de Ev axneya gotiye me. Tundiya biyavê mugnatisî ya pêtivî bo hevsengiya kêşa protonê bi temamî. An ku hêza mugnatîsî li vêrê, F a mugnatîsî yeksan e keş Fg. Hêza mugnatîsî dibîte QVV çunkî stîne sayîna notê êke qutabiyên xweş dibî em sayînê nanivîsîn yeksan e em bêjîn Fg ya me jî dibîte Mg. Em lêkdanî cî. Me li bêrê bînîne. Biya me yeksane em lêkdanî cî ser Q Q lêkdanî V. Hemî zanyarî me heyna qutabiyên xweş divî em bihên bes dayîna cîwana da. Biya me bîjîn barista me 1.67 lêkdanî 10 sal 27 bihayê ciyê jî negore 9.81 e. Em bihên Kyo di pisyarê de êk payn şeş e, lêkdanî deh wan salib 19, lêkdanî lezatî jî dîsan du payn pênc, lêkdanî deh wan şeş, berencamê vê jî dê bi me derkevîtin çar, lêkdanî deh wan salib 14 Tesla. Ev e liqê elîf bû. Qutabiyên xweş dibîn em bêne liqê ba yê evê pisyarê. Pisyarê de dibîşte me lezatî ev e lezatiya asûyî ye. Qutabiyên xweş divî biya me jî her dimînît asûyî. Çimkî em dî ez destê xwe wisa bi vî şêweyî bizivirînim biya me dimînît asûyî. An ku arastê biyê jî dê yê çawa bît asûyî. Ev e jî nisbetî pisyara 24 ê navpêdaçûna bendî de. Em bîne pisyara 28 ê navpêdaçûna bendî de. Protonek bargeya wê 1.6 lêkdanî 10 salib 19 kolom. Baristeya wê 1.67 lêkdanî 10 salib 27 kîlogram. Bi lezatiya du lêkdanî 10 mûceb heft metr ser çirke û bi goşeyeka stîn. Ser biyavê mugnatisî yê tundiya wê point deh tesla dilivîtin. Bira lezdana protonê bijmêre. Em bihîn qutabiyên xweştivî evê pisyara 28 ê jî zanyariyên evê pisyarê pisyara 28 ê navpêdaçûna bendî de bargeya da me Q ev e êk point şeş lêkdanî deh wan salib 19 kolom dîsa barista jiya da me êk point 67 lêkdanî deh wan salib 27 kîlogram. Dîsa em bihên çi zanyariya dî dayîne me di vê pisyarê de. Dîsa lezatî jiya da me viya me jî yeksane du lêkdanî deh wan heft metr ser çirke. Ev e jî qutabiyên xweştivî ya da me. Dîsa biyav jî point deh tesla stîn yanî guşa me not e. Me di vê pisyarê de divêtin em lezdanê derêxînîn ka dê çend bîtin. Qutabiyên xweşdivî em bihên di vê rê de hêza mugnatîsî F mugnatîsî em bêjîn yeksan e Q V B. Çunkî stîne em sayînê nanivîsîn. Çunkî lezdan hate nav da ev hêza mugnatîsî li dîfyasa duê ya Newtonî dibîte M lêkdanî A yeksan e Q V B. Me A nîne yeksan e Q VB dabeşî M ê. Qutabiyên xuştivîn deynîn zanyariya dayîne di vê rê de ku her êk me çend heye. Qya me êk panc şeş lêkdanî deh diwan salib 19 lêkdanî Viya me jî du lêkdanî deh diwan heft. Dîsa bî jî payn deh tesla. Dabeşî êma me jî êk payn 67. Lêkdanî deh diwan salib 27. Dîsa eya me qutabiyên xweştivî dê derkevît êk payn neh lêkdanî deh diwan 14. Ev e jî yeka lezdanê metir ser çirke du car. Qutabiyên xweştivî her ev pisyara 28 ê Du cara nav ezmûnên giştî de hat bû, ew jî li sala 2014 û 2015 eyê pisyarê jî li ser şaşê bo hewa dê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bîne pisyara 29 di nav pêdaçûna bendê de. Protonek bargeya wê êk pênc şeş lêkdanî deh diwan salib 19 kolom û baristeya wê êk pênc 67 lêkdanî deh diwan salib 27 kîlogram. Di libî tem şêwekê stîn ser biyavê mugnatisî yerek. Bi lezatiyekî qedara wê êk lêkdanî deh wan mûceb heft metr ser çirke û lezdaneke werdgirîtin qedareya wê du lêkdanî deh wan mûceb 13 metr ser çirke duca. Arastê X yê pozîtîv. Qedareya biyavê mugnatisî û arastê wê bijmêre demê lezatiya wê bi arastê Z yê pozîtîv bîtin. Qutabiyên xweştivî em bihên Zanyariyên ev ê pisyarê jî binivîsîn. Me ya hey pisyara 29 di nav pêdaçûna bendî de zanyariyên wê bargeya da me Qya me êk pênc şeş lêkdanî deh dipan salib 19 kolom dîsa bêjîn barista jî êk pênc 67 lêkdanî deh dipan salib 27 kîlogram e. Em bihên qutabiyên xweştivî lezatî jî ya da me. Lezatiya me jî dîsa di nav pisyarê de êk lêkdanî deh dipan mûceb heft e. Ev e êk lêkdanî deh dipan mûceb heft metr ser çirke. Arastê wê jî Z ya pozitif anku dervey dervey berperî. Dîsa lezdan jî ya da me. Lezdana me jî di nav pisyarê de ew jî dîsa du lêkdanî deh wan mûceb 13 du lêkdanî deh wan mûceb 13 metr ser çirke du ca. Arasteyê lezdanê jî qutabiyên xweşdivîn ya gotiye me bo kî ve ye dîsa mûceb x e. Heker em bihîne lezdanê dîsa bêjîn mûceb x. Ev e jî Mûceb X anku li ser tewerê em bêjîn mûceb X e. Qutabiyên xweştîvî lezetî û hêz her du bi êk araste ne anku hêza me jî dê bi arastê mûceb X bîtin. Ev e demê em tên arastê hêzê werdigirîn ew jî dê mûceb X bîtin. Me di pisyarê de dibêtin em biyavî bi derêxînîn me biyav nîne û dîsa Arastê wê jî ji me dibêtin. Ev her du ke me nînin. Em bihên zanyariyên ev ê pisyarê. Hêz ya mugnatîsî F a mugnatîsî em bêjîn yeksana Q V B çunkî bi şêwekê stîne em bêjîn guşê nanivîsîn. Ev hêza mugnatîsî li dîfyasa duê ya Newtonî dibîte M lêkdanî A yeksana Q V B. Me hemî zanyarî hene, qutabiyên xweştivî me bînîne. Biya me yeksan e. Em dê bêjîn M lêkdanî A ser Q V. Em bihên zanyariyên pisyarê bidayîne di vê hawkêşê de. Her zanyariyekê bidayîne cihê de biya me yeksan e. M ya da me êk panc 67 lêkdanî deh diwan sali 27 Lêkdanî, Ey jî qutabiyên xweştivî. Du lêkdanî deh diwan 13. Du. Lêkdanî 10 wan 13. Em bihîne bargê jî qutabiyên xweş dibî ew jî êk paynt şeş. Lêkdanî 10 wan salib 19. Lêkdanî lezatî jî dîsa êk Lêkdanî deh wan heft. Em van jimara dayne di hesîbê de biya me dê derkevî du point êk. Lêkdanî deh wan salib du. Yeka wê jî em bêjîn Tesla. Bêne arasteyê qutabiyên xweş dibîn. Arasteyê viyê muceb zêde yanî ev tibila me dê bû ji derveyî berperê bît bû sabirê bû ji derveyî sabirê dê bîtin. Dîsa hêza me jî bi arasteyê tewerê muceb êks e. Heke ez bihêm destê xwe bidanim ev tibla min bû ji derveyî sabûrê an ji derveyî berperiye hêz jî bû layê bijîn rastê an jî mûceb x ev çar tiblêt min dê bû tewerê negatif y bîtin yan jî em dihêm bijîn araste bi arastê arastê tewerê tewerê negatif Y. Yan jî bo binê berperî. Ev e jî qutabiyên xweştivîn pisyara 29 bo di nav pêdaçûna bendî de. Qutabiyên xweştivîn li kejên bêne pisyara 32 Protonek bargeya wê 1.6 lêkdanî 10 wan salib 19 kolom. Barista wê 1.67 lêkdanî 10 wan salib 27 kîlogram. Berhengarî hêzeka mignatisî dibî di bira wê 4.5 lêkdanî 10 wan salib 21 newton. Demê bi şêweyekê stîn ser biyavê mugnatisî tundiya wê 3.5 milî tesla dilivît. Evên xwarê bijimêre. Elîf lezatiya protonê. Ba livîna an livîna wizeya protonê. Em pên qutabiyên xweştivî van vê pisyarê jî ya 32 em şirove bikin. Pisyara 32 navpêdaçûna bendî dîsa zanyariyên evê pisyarê bargeya da me. Kiya me êk point şeş, lêkdanî deh wan salib 19, kolom. Barista jî dîsaya da me êk point 67, lêkdanî deh wan salib 27 kîlogram. Dîsa qutabiyên xweşdivî zanyariyên dî çedî da me di nav pisyarê de ew jî hêza mugnatisîya da me F me yeksan e 4.5 lêkdanî deh wan salib 21 newton. Dîsa bîjiya da me, biya me, eve jî qutabiyên xweş dibîn çend e? 3.5 milî tesla, 3.5 milî tesla. Evê milî teslayê jî dikeyne tesla di lêkdanî deh wan salib sê keyn. Liqê elîf me lezatî nîne, me vî divêtin derêxîn. Qutabiyên xweş dibîn çunkî stîn jî ya di nav pisyarê de hey, em goşê jî newergîn sayne note êk. Em dê bêjîn êfa me yeksane Q V B me di vêrê de li qelîf me vî nîne dê bêjîn F ser Q B. Zanyariyê divê bînîm dayîne cihê de V ya me yeksane F ya da me nav pisyarê de 4.5 4.5 lêkdanî deh twan salib 21 dabeşîm Q ya me 1.6 lêkdanî deh twan salib 19 lêkdanî dîsa bîjî 3.5 lêkdanî deh twan salib sê zanyariyên vê em hemiya piştî me danayîn hesibî em werbigirîn viya me dê derkevît heşt metr ser çirke. Qutabiyên xweştivî li qêba jî me li vîna wize KE me nîne. Em bihîn KE'ya ev ê pisyarê jî qutabiyên xweştivî yasa li vîna wizê jî em werbigirîn. KE'ya me yeksane em bêjî nîv M V twan du. Ev e jî dîsa êk li ser duê lêkdanî barista êk point 67 lêkdanî deh twan salib 27 Lêkdanî, lezatî jî me li qelî bide derê xist heşt wan du, eve jî qutabiyên xweştivî dî derkevît 5.4, lêkdanî deh wan salib 26, yeka wê jî col qutabiyên xweştivî her ev pisyare li wîzarî jî hatibû ew ê jî dê bi li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî ew pisyarên bersiva dirêj hey navpêdaçûna bendî de me ya hey pisyara 12. Protonek bargeya wê 1.6 lêkdanî deh wan salib 19 kolom. Baristeya wê 1.67 lêkdanî deh wan salib 27 kîlogram. Di nav biyavekê mugnatisî yerek bira wê 0.25 tesla da. Ser rêrewekê bazineyê parasteyê mîlê demjimêrê lezatiyeka lêkeft. Tundiya wê 2.8 lêkdanî deh wan pênc metr ser çirke dilivît. Liqê elîf. Arasteyê biyavê mugnatisî bo kî be? Rêka te ew pê dest xwe ve înay ron bike. Ba nîvtîreya rêrawa bazineyî çend e? Qutabiyên xweşdivîn em bîne pisyara 12 jî. Zanyariyên pisyara 12. Pisyara 12 ew pisyarên bersiva dirêj hey bargeya dame Kiya me êk panc şeş, lêkdanî dehtban salib 19 kolom, dîsa barista jî êk panc 67, lêkdanî dehtban salib 27 kîlogram. Dîsa qutabiyên xweşdivî çê dîtina pisyarê de da me? Em bêjîn bîjiya da me, biya me 0.25 Tesla. Dîsa em bêjîn lezatî jiya da me 2.8 viya me jî 2.8 lêkdanî. Dîsa qutabiyên xweşdivî ya da me 10.5 metr ser çirke. Ev e zanyariyên pisyara me ne. Em bêhîn dîsa qutabiyên xweşdivî liqê elîf bêjît Arastê biyavê mugnatisî. Dîv yasa destê rastê. Arastê biyavê mugnatisî bo dervey berper ye. Qutabiyên xweş divîn dîsa proton me ya hey û bi arastê mîlê demjimêrê hekem werbigirîn. Arastê biyavê mugnatisî dê bo dervey berperê bîtin medxiştê wana berîn û keda bo heweda bû diyar kirin. Em bêhne liqê ba. Liqê ba em werbigrîn ew jî me nîvtîre nîne. Nîvtîre ji me divêt. Qutabiyên xweş divî çunkî rêrawa me bazine ye li vêrê hêza mugnatîsî hêza mugnatîsî yeksan e digel çwêke hêzê. Ev e jî Q V B Yeksan e. Ev e jî dê bîte M vî du ca ser R ev e yasa çwêke hêzê ye. Ev dua gel vê biyê dê kurt bît me R nîne. Ara me yeksan e. M lêkdanî vî ser Q bî. Qutabiyên xweştivî bihên jimara jî bidayîne cihê da. Baristaya da me êk panc 67 lêkdanî deh panc sal 27 lêkdanî. Em bihîne viyê jî dîsa du point heşt. Lêkdanî deh wan pênc dabeşî barge jî êk panc şeş lêkdanî deh wan salib 19 lêkdanî dîsa biyav jê da me panc 25 em van jimara jî bidayne cewa da qutabiyên xweş dibî nîvtîre dê me derkevî du point êk lêkdanî deh wan salib du metr. Ev pisyara qutabiyên xweş dibî li sala 2012 nav ezmûnên giştî de hatibû. Qutabiyên xweş dibîn li vêrê jî em geştine di mahiya wana me ya evro. Heta em û hîn û waneka dî di hewê hîlne di bin çavdêriya Xwedayê mezin de.